Serkirdeyên Komîta Partiya PYD û hevalbendên wê ya taybet bi ragihandin û berhevkirina sîstema federaliyê li Bakurê Sûriyê, daxuyaniyên cuda û ne wek hev sebaret wê sîstemê li Bakurê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê belav dikin. Hin alî dibêjin ew sîstem federalî ye û hin aliyên din dibêjin ew sîstem ne federalî ye. Di demê ku Aldar Xelîl serkirdeyê TEV-DEM'ê wî sîstemê bi federalî anku sîstema hevgirtiya demokratîk wesif dike, Amir Hellûş endamê Encûmena Sûriyeya Demokratîk ragihand ku ew sîstem ne federalî ye. Her wiha got, Hin netêgihiştin di navbera amadebûan de derket, hin dibêjin ew federalî ye. Ji aliyê yasayî û rêxistinî ve ew ne federalî ye. Ew tenê reşpelka projeya pêşxistina mîkanîzma Rêveberiya Xweser ya di navbera her sê kantonên PYD'ê de ye û navê wê Sîstema Hevgirtiya Demokratîk e û ne fîdralî ye. يعني هناك التباس بين الحاضرين يعني هناك من يعتقد انها هي فدراليه وهو قانونا وتنظيما ومنطقا هي ليس كذلك هي. Ji aliyê xwe ve Sîna Mihemed serkirde di Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem di hevdîtinekî de li gel kanala DW ya Elmanî re ragihand ku sîstema federaliya ku PYD li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê ragihandî ne wek federaliya Başûrê Kurdistanê ye û got ku federaliya Başûrê Kurdistanê li ser bingeha netewî ya Kurdî tenê ye û federaliya PYD hemû netew û pêkhate cihê xwe lê dibînin. يعني عندما نقول فيدرالية كردية لا يعني ذلك كهو النموذج الذي يتبادر للذهن الموجود في إقليم كردستان العراق يعني هنا اختلاف كبير يجب. Hevserokê Partiya PYD Salih Muslim jî di hevdîtinekî de li gel kanala Sky News re red kir ku amadekariya ragihandina keyanekê bi navê Kurdistana Sûriyê tê kirin. Muslim di wê hevdîtinê de tekezî kir ku navê wê keyanê ne Herêma Kurdistana Sûriyê ye, lê belê Rojava yan Bakurê Sûriyê ye û ew wan kantonên xwe yên li Bakurê Sûriyê navê Rojava lê dikin û ew federaliya ku hatiye ragihandin wê şêweyê peywendiya di navbera wan kantonan de be. مو اقليم كردستان ولا راح يكون اقليم كردستان اسمه. المؤتمر اللي عم بيصير او الجلسات او المباحثات اللي عم بتصير روجافا وشمال سوريا تحت المسمى هذا. شمال سوريا يعني كانتونات اللي هي الإدارة الذاتية الديمقراطية نحن بنسميها روجافا وشمال سوريا تحت المسمى هذا.